جبورaya گشتی جیهان و به تایبەتی ڕۆژهەڵاتە ناوین دراوش و قیریزێک گران دەرباس دەبە. هێزên hegemon û xwedî berjewendî ji bo careke din lîzankirina rojhelata navîn hemû pêlanên xwe bi serkêşiya dewleta Türk pêk tîne ya ku dixwaze projeya xwe ji nû ve zîndîkirina împaratoriyê Osmanî ya ji dewleta Türk ya ku her tim di dîroka wê de dagirkerî û qirkirina gelan hatiye pêkanîn. Yê ku bi xezaba dîrokê dewleta Türk nas bike bila jî qetilema gelan Ermenî ve bigire. Geliyê Zîlan newala Qasaba Roboski, Maruş û ji Efrîn û Efrîniyan serêkanî girê spî û dehan komkujî yê di Kurdistanê de pêkanîne. Ji qirkirina fîzîkî bigire heya qirkirina çandî, jin û ekolojiyê di herêmên dagirkerî bi sedan dest avêtin û tecawuzkirina jinan hatiye çêkirin. Her wiha talankirin û guhartina demografîk pêk tîne. Dibin dunya cîhan de û di heman demê de dibin bêdengiya rejîma Sûriyê ku pêwîst e helwesta xwe xurt bike li hemberî va dagirkeriyan û perçekirina axa Sûriyê bide. Lê ew jî tevlîhevî û aramiyê di herêmê de dide avakirin. Buhara me îsal bi serkeftina gerîlayan li garê hat xemlandin. Garê de dewleta Türk êrişê çiyayên pîroz dike. Rast e bersif tund e û şikestin mezin e. Ji aliyê berxwedana qehremanên ve tê. Dewleta Türk di her alî de hatî şikandin. Piştî şikandina xwe ya herî dawî li garê berî du rojan êrişê xwe bi ser zapê û avaşîn û metîna bi vê êrişê dixwaze şikastina xwe ya li garê veşêre û planên xwe ya dagirkerî ya pêk bîne. Bêguman wê dîsa bi şikestina mezin derbas bibe û ti carî xeyalên xwe pêk nayîne. Di heman wextê de ev êriş di wexta êrişa ji bo dagirkerina Şengalê jî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve. Ev êriş ji hev nequte. Em di her alî de rastî pêlanên qirkirinê û dagirkerinê tên. Li ser vê bîngehê em wek yekîtiya jinên ciwan ya herêma Helebê li hemberî van pêlanên êriş û qirkirinê bêdeng namînin û bi erka xwe ya demê de ji bo şikandina van êrîşan û têkbirina pêlanên dijmin bi rihê seferberiyê yê pêk bînin. Her wiha banga me ji bo tevahî jinên ciwan tevlî seferberiyê bibin ji bo parastina ax û rûmetê û têkbirina dagirkeriyê. Bijî berxwedana gerîla, bijî serok apo bimre dagirkerî yekîtiya jinên ciwan herêma Helebê. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla. Bêjî berxwedana gerîla.